Temaşevanê me hêja merheba ji bernama geştiyar em pêşberî we ne, em li ku ne? Em li gundê Erban ê girêdayê navçeya Mêrdînê Qoserê ne. Wek hûn dibînin gund li paşiya me ye, mista çiyê de ye. Em ê çawa bikin? Wek hûn dibînin mal ji vir heye, zarok jî derin û tên. Mazûbanê me nav bexçe ye. Bexçeyê wan heye. Xiyar û firingî û wekî dinê jî ez bawer im hene. Em ê niha berê xwe ban herin cem mazûbanê xwe, herin nav bexçe, hela bê ka nav bexçe çi heye çi tune ye û dûr em ê berê xwe bi gund in û em ê herin gund bigerin bê hela îja li gund çi heye çi tune ye. Belê wek me got em ê di serî di berê xwe bidin nav bexçe û em ê dest pê bikin. De ka bidin pê me û em herin nav bexçe. Navê çi ya tarê? Tarik tarka tarka rêxê atêleka tarik tarik tarka rêxê. Be ji bo çi ye ji bo şewatê? Ji bo şewatê ye bavê te nûrê pê nanê xwe rakê. Wala min Bismala min kes ha bismala min çênak. Çawa bikim bismala te hecî? Evra evra billah tix tix tix. Wala hecî ez hek nahatim de. Navê te xêr? Navê min Cemal e. Navê te Cemal. Ev xorta navî çi ye? Navî Mehmet Şerîf e. Navê te çi ye? Devî tu jê xiyara dixwe. Mehmet Şerîf hela wer vir lo, hela wer vir. Hela wer vir kija xiyar xweşî yekî min bide hela. Hela wer kija xiyar xweşî rê min bide. Hela wer tu jê fehm dike wer. Mehmet Şerîf fêdî dike. Cemal ji xwe tak te hev dide hûn çawa xiyara radikin? Hûn di lemê wê de? Em lemê wan werê diqelibîne, em wan bilind nake. Em bilind dikin mesela ew kurmikê wan kiçik diweşe. Jê dikeve nabe xiyar. Îja em werê diqelibîne du hêla û em xiyarê xwe gişî jê diku dimeşin. Ava te hêlek te hêlek qeliban. E avê. Ava em hêlek qeliban. Îja te dîsê ava bike û ji aviyanê he. E xiyarê giş xuya dibe. Ava yek li vir jî ye. Pêv dimîne jî radinê boşê de here. Ava yek li vir jî ha. Ava li diraj heye. Ava yek van vir jî. Avana xwe tek tu zêde bihejînê. Ewana dikevin nabixin. Vana dikevin he. Rast e. Jê dikevin. Îca de tişkî bibêjim Cemal. Mesela em hatin no. Va ez hatim vira. Tey şînî jî. Merê zêde di lema tişkî xuya nake jî mesela. Xwe tek ahwerê bikim. Qe tu li me'rekî ya jî dolpiyekî vir di wê dî rast hatî heye? Na ez lê rast nehatim lê ez bibîne ez ê birevim me'ra. Ez jê ditirsim. Em kî ditirsin? Yanî ew tirsa jî heye ha ne werê? Erê hay tabî tirsa wê heye. Û ev tişta jî heye ez bawer im. Ya şarma te dît hene. Ez salê çîne min me'rza te min di bin dît. Te di bin dît? E di bin lem de bû. Bin lem de bû. Erê. We çawa kir jewdû? Wele min wî dît û ez reviyam. Te reviya? Erê. Te çawa kir? Te lerm rakir û te wî dît ya? Min lem awa bilind kir min ê nerê xwe zîvirandiye di binê wê de ye. Erê. Yanî te ji dûranî wî nedî? Nabê ji dûranî zaten nexuyaye di bin lem de bû. Wa Xwedê te strandî ya. Ya îsal jî min du meher dîtî sawek ji mir çêbûyî nayê gotin bi rastî jî yanî ez wan me şer kir. Ez were vêjim ma me şer kir. Yekî reş hebû wela berra min da ya. Ya ê reş guneyî me re ê reş nekujin. Ê reş divê bê jehrin. He. Jehra wan jî tune û guneyî jî me re nekujin. He. Çi bo çi gune? Ya dibê nizanim dibê ê reş dibê me re wan nekujin. Wela min jî wer bihîstibû mehrê reş divê lê mehrê. Me re nediwan ew jî dibê nayê me re divê me re wan çîkî neke. Ya mal were tu zanî Xwedê tu neri pêlê nekê ji xwe ji te direvê. Carna were yek carê tê tu pêl dikê ew jî tirsê te vedide yanî. Lê merê li hevdû rast nê baştir e. Bi Xwedê ê reş bijî, bê jehr bijî, birê min sawa sawa wan heyî yanî. Îsa meyê reş dî ziravê min qetiya du metro hebû. Ê kare te çawa ye Cemal? Wela bê baş e. Qala tiştê xweş bikin. Sibê zûka radibe tê nav heya nîrokî wan nêzîkayê varê em xelas dikin. Hûn saet çi tên? Saet pêncî em radibin. Pêncê sibê. E. Em pêncî radibin em tê nav. Tê nav. Heta nîro hûn hevdanê dikin. Heya niha wan em dihar taştê dixwe û em tê malê. Em xelas nekin em nîrokî dihar firavîna xwe jî dixwe û em tê. Û dîsê tên. E em Her roj sê meha hûn wer dikin. E sê meha wan dewam dike yanî. Yanî heya ej bi. Tehdiya wê çi ye Cemal? Tehda wê ya mere were wer pişta mere çikî mere hevk pişta mere çê dêşe. Mere wer xwe re daqul dikin re xûz dike. Ev paş nigê mere wan dêşe. Erê. Ez veya jî pembo zanim tu zanî. Pembo jî tê dorê bû ev nig migê mere ê ne elman dibû dibû sibe eşk dibû. Werê. Ev jî ev jî mere hevk jê dêşe. Erê abî. Wekî dê tehba wê tu neyê lê ne? Tehba wê çikî din tune ev pişta mere jê dêşe. Erê. Ez ê çi bibêjim yanî tiştekî bê tehb tune îro? Na wele werê tişkî bê tehb tune. Emrê te çi ye? Emrê min 20 avî. 20 e? Beriya viya te çi kar dikir Cemal? Berî viya em diçû ser bîra wan me îşê bîra wan dikir. Sê erd bû yanî karê erd bû. A genim wan bû garis bû. Uca sê sal diman em xiyara diçînin. Belê. Ji xwe Cemal gihaşt me ji me re nivîsî got em dixwazin werin em dixwazin hûn werin gundê me jî kar û barê me jî heye rokê werin bibin mêvanê me jî ne were Cemal? Bi wê têkiliyê bi rastî jî Em hatin me xwe gundê Erban girt. Em hatin cim Cemal ber kar û barê wan. Gola em xiyara me çandiyo em xiyara din hevdu li gund ez bawer im bêrî mêrî jî heye ne were em ê niha wir jî diherin. Me got wele tişkî balkêş e heya niha îro hevdana xiyar nav bexçe me nedîtî. Ji ber vî yayî me berê xwe da Cemal. Em dibêjin kesek bixwaze jî em herin bibin mêvanê wan gundê wan wek Cemal bi şiklekî ê bixwaze kari bigihêje me. Em ê herin bibin mêvanê wan jî. Cemal ka em çawa bikin niha? Xiyar hev da. Erê. Em berê xwe ku de em herin gund ya. Cem apêm wan. Diyalî he. Ew kî ew xweka me em ber wê der xwekê em ber te diwerin ya çend gotina. Hela ka were were. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava hûn çawan birê? Sax be hûn çawan in baş inşallah. Ê baş em xiyara çine. Erê. Ewanî Hesêm hem îdare dike. Erê. Tu jê razî ye? E çira ma îşê me birê ber deriyê me yo. Wele em pê zarê xwe xwedî dike ew ma karê me çi ye? Karê xelkê çêtir e ne wele? Çawa sed carî çêtir e ma karê xelkê heta ve em nade ma virka heta nîro em ji xwe xelas dikim her mala xwe. Tu xwe bi xwe yî ji xwe. Erê ez û tiyê xwe û gorma xwe û zilamê xwe û zarokê min hûrika hewan. Wala jê xweştir tu neyî karê me rê be ya. Xweş e karê ber derîkê me mam çi hej karê xelkê çêtir birê mole nanê me jê tê. Xweka min ji veya ji bo tirşoyî hûn çê dikin. Ji bo xwarinê nabe. Wala ji bo xwarinê jî dibe çawa ji bo xwarinê jî dibe wala ji bo tirşî jî dibe. Celebê dinê jî we çandî ne werê? Erê sê ce sê sê şikli çandine. Sê şikli çandine. Xwe ke tişkî bibêjim mesela wana li vir ew kirî we ev xiyarana çandî ye. Ji derî vî wê mesela bacan, îsot, vir di wê di we ji xwe ji bo malê ha we çandî tune? Me çandî, me bacan jî çandî, êso jî, rej jî, îso jî, me qawun jî çandin hîn çê nebûne birê me wele. Petêx dibêjin? Erê petêx cer divê qawun e, me ew jî çandin hîn çê nebûne. Cebeş? Wele cebeşê me jî hîn çê nebûn, sê çar li me îsal dereng ketû me neçand, me çand hîn baş çê nebû birê me. Ê bi ser tişkî sewal bikim. Ecûr heye ecûr? Wele ecûr îsal neçandiye. Ê şansê me ye wele ecûr heba me silav li vana nedikir. Wele birê em zarê çi ne pir bû îsal neçandin ecûr wele wele. Şansê me ye ez herim behrê de behrê bifesim ya. Wele zarê çi ne pir bû îsal qey şansê we bû me nizan hûn ê bê wele neçandin îsal wele. tişt nabe. Bera Xwedê berketa xwe têxe kar û barê we van xiyarana. Birê mala tavka me xwe tava me li erdê ne. Karê malê çawa bir dikê? Xwedê karê malê jî defirax em ji xwe re dişo, em şîka xwe çê dike, em nanê xwe bi şev lê dixe awanî ma em çar kufle di karê me çî birê me. Welleh ez vên belkî ê tehde li te tê. Karê malê jî di stûyê te heye, tu tê vir jî kar dikî, zarok jî di stûyê te de yî. Ê de em mecbûr em pîrek in, em mecbûr in em zarokê xwe dikin, ma em ji kê re dikin vî kara? Na jî ez zarokê xwe re lê dixim. Heywan heye? Wela heywanê me tune, çêlek li jor e, can bedrê lê dinere, xisa min lê dinere. Ji xwe tu ber nagihêjî ma ev kar û mal û. Dişîne, ez zarokê min jî van ka ji me dişîne, ma dişîne, penêr dişîne. Belê ew ê te ne? Erê çar hemû xwedê ji te re. Yek dergûşê de yî pênc çûçik e. Yek dergûşê de yî. Ew li ku ye? Li gundê ya li vir e? Wela wa tenê li malê ye. Şeşmehekî dergûşkê de yî li mal e. Şeşmehekî hîn çûk e ya bere nemendin. Kam ber zaroka erin hela. Hela ew çi ye hela? Hela wer wer. Merheba ji te. Wî fedî kir. Wî gona ew ê jî bê na. Yek li yekî dinere, yek li yekî dinere ha. Ê baş e em jî em jî we nakişînin. Ê baş e xwekî qewet be. Xwedê ji te razî bi ser çavar hatî birê. Keko merheba. Merheba ser çavan hûn bi xêr hatinin. Nav xêrê de bûm çawan û baş in? Baş e Xwedê ji we razî be rehma Xwedê dê bavê we be. Hûn bi xêr hatinin bajarê me Mêrdînê bajarê Qoserê gundê Erban ser serar hatinin ser çavar hatinin. Ser û çav nêşe. We saygî da me Xwedê saygî we înşallah. Wele bira lê nerî. Û xiyara hev didin? Em xiyarê tirşolik em dide hev îsa sê çar sal e. Elek hatî wê dira miletê me ji xwe dest xiyarê tirşolik kirî ne ji xwe tirşolik. Hev te got sê çar sal berê tune bû he? Hev sê çar sal berê vê bêlga me tirşolik tune bûn. Îja elek hatine vê dira milet elek hatîne milet ji xwe dest bîrê biçûk kirinin û av derxistine ji xwe xiyarê tirşolik çê dikin. Yanî bê ew moxilê bê elekê Mo nikarî û bikira ya ew çi ye? Çê nabe ew bîr û kî û çi ê çûçik dihare bîrê ê. Ka bisekin em were bêjin. Ana mesela va li vir hene xiyar. Erê. Erê. Avana xiyar e mesela aviya aviya îkî û çiviya û avana avana bîrê. Avana yek. Avana yek avana yê ewil in yek in. Yek tamam. Avana duduyê avana sisêyê. Kûra Yani yek û dudu sisê tê ser çi? Yek û dudu sê tê vê manayê. Vana çiqasî hûr be heq û sîfiyetiya wan zêde ye. Vana kîla wan du mîlyon û nîva dihare vana. Du du hefsidî ye. Û a vana yek û nîv û yek û sed yek û du sed e vana fiyetê wan. Û a vaya jî bi 500 hezarî dihare. Çiqasî e 500 hezarî dihare. Ya çiqasî hûr be hîn avantaja wê zêde ye. Ji ana xiyar tu ev xiyarê tu şolix gere tu gunlik navkeve. Tu gunlik neke. Her ro hev dine were. Yana qer dibe. E yana qer dibe mezin dibe taba mere boşê dihare. Dihare kîlo dihare 500 hezarî. Ewada ku tu bi hûrikî tu her ro biçînî giş dibi bîr avantaja te hîn zêde yê kûla mesela tu du hefsî dî siya dihere ew bî havî hevkî baş yanî. Jerî mesela ji bo tirşo hûn hev didin hûn difiroşin ku? Em vera şîrket balixî ew jî balixî dewletê ye şîrketê vê dera ev elek elek dibir vê dera berê elek dibi barê qeymonê çê dibi û qeymon jî îca tir tê barê xwe bar diku dihar wê hêla dihar dibi şîrketê. Ew ew muxlag Jewdû dikê ya we ya a şîrketê? Cem ya a şîrketê ya heval a tîne ya şîrketê nivê dera cem datîne û jel vê dera yazıcı wê heye û îşçê tê dixin. Küliyê wan dinivîsin. Küliyê dinivîsine tonajê dihesibînin barê wê çê dibe tir tê bar dike û ja dahare dahare wê dera ferbîqê ferbîqê wê dera car de elek dike ayrılmış dike ew ya wî. Keko tişkî sewal bikim. Te got îsa sê çar sal em vî karî dikin. Erê îsa sê çar sal. Baş e ev kar. Ey Xwedê baş e yanî balixî ge hewa bozix nir yanî balixî hewê yî balixî ba yê hewê yê hewa xweş. Hewa çawa bê baş e? Ya hewa germ be xweş e. Ana xiyar çi xwesî germa jêr hebe ji germê re heq xwesî baş e. Ana mubarekê bayê kurtê nahêle xiyar çêbe. Çîçekê wan diweşîne. Ew kulîkê diweşîne he. Kulîkê diweşîne, çîçeka diweşîne nehêle çêbibe. Çi xwesî gubrê didê jî faydeyê nadê yê. Berîk mesela we vî karî bike we vî erdî dikir çi? Dikir genim ceh wan bû. Av tune bû quralix mesela dikir ceh dikir genim. Av wî hawî çêdibû me dikir genim ceh ew qismet e. Çi jê bihataya ew bû. Îca anoka bîrê çûçik derketin me ji xwe jor bîr kolan in. Îca em ji xwe çar dolim deh dolim her kes gorî qawete xwe ji xwe diçîne. Û ji xwe pê geçima xwe dike. Baş e elhamdulillah yanî guwanî bê baş e yanî geçima me re pê dibi yanî mile ji xwe. Debara xwe hûn pê dikin. Îja mesela va we xiyar çand. Çend meha dewam dike? Ya xiyar balixê hewê wek niha birê te ji te got ha sal xweşî here ge hewa here ge baran tune bi ba tune bi zêde heya sê meha jî ev xiyar dewam dike. Belê keko me nav nepirsî ya me nepirsî ku nizam. Navê min Burhan e ez ji em Burhan Yavuz ez ji Erban im. Em me niha nav baxçeyê kekê Burhan bûn. Ne ku hema xiyarekî bixwim em ê bixwin. Na em ê wede ji xwe re bibin têra xwe bibin. Ala be tehmayê tu xweş bi Xwedê viya viya yê buha bûm kir ya kiloyê du milyon em kir. Ala bisekin. Heyran ê ê kiloyê 5000 jî bi te dima min e. Min ê em law bina. Ya ê xwarinê ye. Bine. Ew ê xwarinê ye. Vana nê xwarinê ne. Ha vana. Vana ê xwarinê ye ew ê tirşûlix. Ez zanim got. Ew ê xwarinê min ji bo we çînî min got hûn ê were hûn ê. Ana vana vana vaya bi çi qasî vaya kiloyê ya 5000. Ha 5000. Ha 5000. Te a min nerim ne çi xwe em çûk e a mezin ez ê bi te dim. Em dibêjin mesela divê tehdil wan dikin na min ez çi xwe biçûk dixwim hindik dixwim. Û heval du heb hevalê me yî ciwan li ba me ne û hejîrê me jî destê wan de ye. Camêra ji me re hejîr ev dane. Merheba ji ber serî de. Ser çava. Navê te xêr keko? Ehmed. Ehmed ê te? Xelîl. Kekê Xelîl belê telefon telefona te jî lê xist. Te benê talebe kî law? Hevaleke hevaleke guh ne. Guh nede tu dibêjî. Tamam guh nadinê. Îcarê te hejîr ev dayê. Mesela hejîra heye divê te mêvaneke hêla Xursê Mêrdînê ev gotin hatiyê. Divê hela lê binere law bêqeşart neqeşart xwe ta dixwe. Ew mesele tu zani? Kî ji wir zani? Nabê ya. Tu nizani? Na. Tu? E. Bêje la mesele çi ye? Divê mêvanê xwe birî nav baxçe têrê jîr kirî yê û anî me re gotiye la bira zêde goşt da gotiye werê qeşart be ne nika goşt bixwe. Belê bize ez çêtir zanim. Ez çêtir zanim çû min nav wan. Yanî ew jî zane lê em bêjin me heb hebî me rê bêje. Hêla Xursê giş dehlin giş bax û bexçe ne. Îca mêvanê wan tên hêla deştê beriya Qoserê wan Wextê xwe de wê çaxê av mav tune bû, bexçe tune bûn. Ji ber ku hêla xursê wan dehl bûn, av mav hebû. Îca hejîrê, mewîjê vir di wê de rebena nedîtibûn hêla Qoserê. Îca xwe te ketibûn nav bexçe û hema dadabûn hejîra bi vî hawî ka bisekine ez çawa bibêjim. Hema bibêjim vî hawî dizanin tev qalikê wê awa dixwarin. Wek min. Îca piştî demekê têr dixwe. Têr dixwe pê vê îcarê diqeşêre ahwa. Îcar ji xwediyê malê mezûban ji ew dûr divên. Law divê hela binere hejîr qeşart neqeşart. Ge hejîr qeşart bişî vê tişî vê naxwe. Ji ber vê ew zêde goşt moj îca ew jî gazina dikin hêla deşta beriyê divê law mam derin nav xursiya. Derin dixin nav baxçe hejî mejî ra din me ji bo şîvê nedin me. Wa bela xwe jî dew didin ha. Erê werê. Hûn jî wer dikin? Na wela em ne werê. Wa tu vê ne ji bo wî ayî te anî ji min werê. Na ya. Belê hejîrê we ê kû navekî hûn lê dikin? Em ji vê hejîrê baxçeyê sor, kaniya sorê. Yanî Hinek celebê wê hene. Evana şînkî ne. Nava lê dikin. Evana şînkî ne. Evana şînê şînkî ne. Erê. Evana jê bê rihanî ye. He, rihanî. He, evana were jê. Ova hinek jê bê qabilî ye. Erê, kîjan xweş e? Yo genelî evana em em pir ji vana hez dikin. Ê şînkî. He, evana şînkî em jê hez dikin. Tê? Ez jî abî. Ji bo çi şînkî xweş e? Xwedaya bê tehma wan xweştir e. Tehma wan xweş e şêrîntir e, he? He. Û mestir jî wer xuya ye. Erê. Îcar dixwim min nikim röportajê jî bikim. Çila min jî derê. Hela ka adî jêkê bidin miya. Ma di kîjanî veyê bû navê wê çi bû te got? Ev xweş bû ne? Ev xweş, ve şînkê bû xweş. He, veyê xweş bû ne? He, tamam işte. İşte işte. Wî gola te nego veyê xweş ya bû. Belê. Wî gola. Min ez a xweş dim te ha. Belê. Îcarê hûn li gund çi dikin keko? Em ê dûr re jî ra bixwin. Xwedê em gund bi heywanê me heye em da ber baxçeyê me heye em xiyara çêdike diçêne toprax mîzik av e. Tin salê dawî ez bawer im me dest xiyara kiriye. E me dest xiyara kirî. Îsal du sal e me dest xiyara kiriye. Mesela Çend donim mesela we kirî xiyar? 10 donim xiyarê me ye. 10 donim ber digêjinê? Em digêje. Rojên pênc dolima diçinê. Rojê pênc donim. E em birê rojê pênc. Ji bo ey we jî ji bo tirşoyê ne? Ey giş tirşoya bê. Pezê me heye sed heba sed mîhê me heye. 10 15 bizinê me heye. Ev baxçeyê me ye. Awe rê em yanî gund diqedê geç me. Karê we ev e. E karê me ev e diqedê. Erê ê te tu jî eynî karê ya wekî dî. Eynî kar. Ê we jî hûn bira çi hew dûne? Birê hev. Ha hûn birê hew dûne. Tamam pir baş. Karê zehmet naspêrî te ne? Wela bê dispêr min çawa? Çî karê zehmet dixistiyê te? Xwedê ev ê maşivantiyê dike. Oz xiyara çine. Oz kîsayê gişî nav erd derdixwe ew jî tişkî nake. Ew jî destê xwe vê dipaş stûyê xwe veketî. Ew xiyara diçin abî. Ew xiyara diçin. Erê. Çi dibêjî? Sira ey ne werê bi sira ya. Dor dor he. Dor dor ewlê. Ewlê te kirî. Erê ewlê min kir ya na kes tî bî. Ji işte biçûktir kes heye? Erê abî. Xwedê zan te işte xistî wî. Erê abî zaten wiya şivantiyê dike. Ew şivantiyê dike. Çi dibê ez dikim babo. Na ez nema darê xiyar derketî ez nema şivantiyê dike. Te xistî ji stûyê wî. Erê abî. Yê şivantî ya xiyartî xweş bû? Xwedê abî şivantî xweştir. Ji bo ji te ew kir te şivantî xist. Zehmet e xiyar loma te. Erê. Wa. Erê abî. Pîvaz mîvaz hene bexçê we mexdûnis pîvaz. Bacan na wala pîvaz tune. Tamam bacan jî bacana bidê. Ê bacan wahê bacan heye îsot em kar birê. Ji bo çi? Ji bo tu çî vê bixwe. Ey min ez zana veya bixwim ez nikarim goşt bixwim. Ji bo ez goşt nexwim ez ê veya bixwim. Yanî min ez te difikirim ha. Goştê min jî para min jî tu bixwiya bû. Belê. Keko em ber gund herin îcarê. Deka em ber gund herin. Hatî xewat be? Wala belkî niha rehma Xwedê li dêk bavê derya û. Çawa derê karê te? Xwedê we bihêle. Te çend bizin dotin heta niha? Wala ez kam çiqas dotiye. Çend bizinê te ne? Qisa ku nizanim mêre. Ê min za şeş û heft ma. Na keçî na we. Wî ma giş neyê te ne? Na giş neyê min e. Ha ê kê ne? Ê cîranê min e. Ê xêr tu pira didoşî çawa? Pira na wele ji xwe dihare xiyara ez bê gunan ez alî wan doşim. Alî wan dike. Ez alî wan dikim. Me ji bîst go bêrî heyî me go em berê xwe bi te din hela bê ka bêriyê te çawa derê bêriya te. Wa tu ji wek min nav xwîdanê dimayî. Erê we. Tahdeyî me de bira. Ê çi tişt derb nake xaltî? Çi tişt ji derb nake vir zêdeyê negerim bê. Na me derb royî bira hevkî sî dîs xwe. Cî kwa sîdangek çêkra ya. Birgu were tu jî wek min xwîdanê di tu neyê ez bawer im. Erê wele germ e. Ê carê tenê bizin hene. Wele ê min dike ke ê cîranê min e dost. Mî tu neyê mî mî. Na wele mî hê me tu neyê. Mî ha. Elê nerim giş bizin in. Giş bizin. Ê tenê pênc heb bi yanî ancax têra malê bike. Erê nafiroş têra ancax têra min. Wele min nafiroş. Ê ku tu ji wan re doşî jî ê malê yî. Erê ew jî ancax têra wan. Ne ji bo firotinê wan e ne? Na wele ew ji bo. Ka te niha çend kîlo dotiye? Xaltiya min bise. Pir meşxûl e. Îja ana te got ê min heye, ê cîrana heye. Tu gişî tev hevdû dikir taliyê. Herkes herkes satila wan. He te ev satil guhert bala ew wekî dinê bû he. Ew jî derdeke ha carê satilê biguhere. Veya min veya jî ya jinikî. Veya te yî he. Herkesê zaten bizinê wan merê zanê. Îca carna te dît merê xwe tebê divînî xaltî. Merê dido dido û te dît bizineka peyna xwe lê xist şîrê te rijan. Ew tişt çê dibe? Na wele êm ez nehêl birije. Nahêl he? Na wele ez narizîne. Xaltiyek mî dî jî li virayê. Bi rastî em dihatin di rê de wê jî dotin dikir lê go min qedandî ne were? Me xwe temam kir. Me berê xwe me bavê min pir bû, 300 400 pez bû, me didot. Ez zaro bû, ez nêriya sar dihat, ez diçû ber pez. Tu jî diçû ber pez? Birê min û birê xwe pev diçinîn, min got ez nika ez nika ber vî peze û min dixe ber vî peze ez nikan. Û ez dê sar dibû 400 pez bû, ez nêrî bû, em çola bû. Maşallah 400 pez. Bû Nemanî dî ne were? Pezê me pir bû hê. Ê re bezê bidoş pezê me pir bû birê me ji heftê carkê 15 ton penêr radikir dibir qezê difirot. Maşallah. Eh berê pezê me. Heftê carkê 15 ton. Tulum tulum. He tulum he. Na tulum pezê me pir bû. Rê sê tulum dadigirtin. O ca niha em ez zewcî pê. Vî donê penêr em jê digot. Erê pe îca niha em zewcî pê pezê me jî car diheyî di nêzîka sed pezî heyî em ji xwe didoşin. Sed sed. Eman bê sed sed. Erê em. Ez bawer im tu ji peze hez dikî. Ez ji pez hez dikim wele kêfa min ji pez tê wele. Eva nêriyekî min nexwe û min da pê min got belkî nêriyê min derket ma bez her nêriyê xwe bî. Tu lê digeriya? Ez lê digeriya. Pez jî şêrîn e. Erê. Wele pez şêrîn e. Ey de mere neke mere feqîr e mere. Em sibê mastê xwe dixê, em penêrê xwe dixê, em rûnê nûz dixê, em dixwe, em didi cîrana, mêvan tê. Kîloya penêrê te bi çi ye xaltî? Kîlo bi hîjda ye, bi nozda ye. Ê kîjan e? Ê mîha ye. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Tûba. Xalê navê wê yaw Tûba yaw. Navê te Eyşokê ba Fatokê ba çêtir bû ji Tûba. Ev kî vî navî li te kir rehme? Bavê min kir. Ê bavê te ji bo çi Tûba Tûba ji ku hat bîra wî? Dizanim. Ka tu tu li van dera gişî bigere navekî Tûba tu neyê kurmanca. Dizanim. Ana navê te Berîvan ba, Berîtan ba, Rojda ba, Eyşo Fato ba jî dibû welah Tûba nexweş e lê. Tu çi dikana karê te çi ye? Karê min ne çikiyo. Wa dar desê de ye? Ez bizina pê dige, ez kara pê dige. O o derber derber kara. Derber kara. Erê. Ana tu çi dikî? Ana ez derber bizina. Tu bizina ji wir tînî vir. Her tu ba her bîne her her. Ê baş e. Ka em derkevin. Vê gavê xatirê we xaltî qewet be. Xwedê berketa xwe têxe. Razî bi Xwedê tu xatirê we û ser çavê me re tu jû re heta vira Xwedê. Cav nêçe. We Xwedê bike xeber we. Temaşevanê me hêja niha li cem ez ê bêm qîz û xortê gund lê xortek tenê heyî. Êdî ne giş qîz in. Ka xortê gund li ku ne? Li Li ku ne? Li malê ye. Li malê ne. Li veketî ne. Ber televizyonê. Ber televizyonê ne. Ber televizyonê veketî ne. Televizyonê cîlî fîlm. Ne Tuba bû. Erê. He Tuba bû. We çi dikirin hûn çi dikin hûn dixebitin. Hûn ji bo çi ji derve ne? We me dî hûn hatin ya karê we hebû? Karê me hebû me. He? Me we dît em hat. We me dît hûn hatine. Navê te çi ye? Zekiye. Ê te? Ê min Pervîn. Pervîn. Ayhan. Ayhan. Evîn. Evîn a navê te tenê xweş. Xort wala wer vir lo xorta çi xwe çi. Hela xortekî gund tenê heyî val vir. Navê te çi ye? Ramazan. Ramazan. Ramazan ka hevalê te li ku ne? Hevalê te li ku ne? Hawarê. Hawarê? Hawara çi law? Li malê li malê. Qey dibêne Ramazan keçikê gund ji Ramazan divê Ramazan wiha bersiv dibêje Ramazan tu tenê tu ji derve yî. Tu aciz nabe. Hevalê te kes lawik tune yî vay. Tu aciz nabe. Tu tuba wan re dilîze. Hûn çi dilîzin mesela? Lîstikê we çi ye? Em yakalamaca dilîze, em şêve dilîze, em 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 em. Veşartok min hat dibêje veşartok. He wa xortekî dinê hat baş e. Nîşanê hûn çi hewdû ne? Hûn merivê hewdû ne ya na? Em merivê hevdû ye. Mesela tu ev çi hewdû ne? Em merivê hev. Çi çi te ye? Qîza apê min. Qîza. Ay nizan nizane qîza apê wê ye ya. Xorta tu bi xêr hatî? Min got tu bi xêr hatî. Baş. Tu baş e. Navê te çi ye? Navê me Elî ye. Çi ye? Elî. Ha Elî, Elî tu ji ku dihat niha? Ez malê dihat. Tu ji mal dihat. Elî ev çi ber te de ye? Nivişt. Nivişt e. Ela binerim çawa ye? Nê demir e. Hesin kiriye. Nivişt ev heye ji bo çi ye? Ve. He. Ji bo çi distirê? Te te çi distirê? Ez êvarî ditirsim. He ji bo ya wî he. Ha êvaya ji te re baş bû. Piştî te xist stûyê xwe te îdî tirsî ya na? Na. Na he? Ê pir baş e. Elî tu li gund çi dikî? Ez. Gund karê te çi yê? Mesela heval ma tu hevalê xwe çi? Ez dar ber bizinê xwe. He bizinê te heye. Tu saet çi der saet çi tê? Ez. Saet saet yek yek darim. He. Û êvarî tê. Êvarî tê. Tu sibê zû nare? Ez serê sibê zû gaz darim. Tu danê sibê ji derê? Ez ez nîro tê. Ez nîro ez îja îja dar. Ha. Ê xweş e mesela tu şivaniyê dikî xweş e Elî tu jê hez dikî? Wala. Tu derê heta ahwan çi yana mesela wan jorana? Erê. Tu kî tu tenê derê yana? Ez û birê xwe. Tu birê xwe derê ha. Birê te ji te meztir e? Erê. Ha pir baş. Pir baş. Derber çi? Derber Erê te gotibe derber karê biçûk ela dîsê bêj? Ez derber karê çûçik. Tu jî çûçik e. Ez wan têr dikim. Tu wan têr dikî? E. Tu çi didi wan? Ez ez çilo didim wan. Çilo didi wan. Wekî di? Wekî di jî ez wan dibi dibi. Çi şênkayî hebe dixwe ne werê? Erê. Ha. Tu wan têr dikî zikê wan dinepixi ew tê. Dinepixi ez wan dînim malê. Aferin ji te. Hûn jî derin ber kara? Erê em dixwarin. Tu der ber çi? Ez dar ber berxe û kara. Berxe ê we ne? Erê. Çend heb in? Nizanim pir e. Erê erê pir e. Bela pir be. Tu jî wan têr dike? Erê. Ya tu ba şivaniya we kê xweş e? Amin. Xweş e. Her tişt divê. Kes nabêje mastê min tirş e ji xwe. Ê baş. Baş Baş e, em xêr hatine. Nav xêrê de be, em li gundê Erban in. Dikare ji me re qala gundê Erban bike, çend mal e, giş meriv in û her wekî din ê. Bi Xwedê gundê Erban berê dor sed, 115 mala wan hebû. Gund were xera bû pê ve em a niha dor 20 mala ye. 20 mala ye. Erê bi Xwedê û. Ji xwe em wa dinerin jî wa xêniyê kevn hene. Erê gişê kevn in em 15 20 mal vegeriya erê giş xera bûn nod û. Gund vala kirin notî din. Erê erê nod û 91 wan de vala bûn û bi Xwedê em car de vegeriyan em berê milet pir perîşan bû hinek çû gunda him çû qeza û bi Xwedê em car de vegeriyayê vay em. Ji 150 malê 20 mal vegeriyayê. 20 mal erê 20 mal e erê bi Xwedê. Mere ji vir jî dinere bi rastî jî pir xweş ew dîmenena di mista çiyê de yî gund. Ew dar darê berûn e ez bawer im. Darê berûn bi Xwedê û. Wekî dî çi dar hene ê givîj mivîja jî. Xwedê guhîj jî heye û hilal kem dibêjin ew erê bi Xwedê darê berê wan e. Ê malê vegeriyan 20 mal we got ew meriv in hûn ya çend qebîle in? Bi Xwedê sê çar qebîle ne em hinek meriv in ê di jî de gundiyê hev ê berê ne ji bav û kala dem nav hev. Ew jî meriv in. Ew jî meriv e ew jî meriv. Ez bawer im mesela havînê li vê heremê pirayî pembo, garis, Wekî dinê ewana pir zehmet e gorî xiyar hewkî dinê hêsantir e ne werê? Ê bi Xwedê zehmeta xiyara pir A garisa we ne pirtir e? A garisa na a garisa bîçer derketî ye ew ê biçîne av dide û ew ê bîçer diçine. Pembo jî berê bi dest mesta diçinî nuha ew jî bîçer derketine. Bi Xwedê zehmet a a xiyara mayî vanê din qe nema. Min digot xeyr rehettir e xiyar. Na wele pir zor e. Ê mesrefa wê hindik ew çax. Xwedê mesrefa wê de îlac mîlacê dike hey de zor zehmetî ya. Yanî wek garis û pembo zê mesrefa wê heye? Erê erê ew jî heye. Wî min got qey him mesrefa wê pir û tu dibê him zehmetiya wê pir e. Wele mesrefa wê jî pir û zehmetiya wê jî heye bi Xwedê. Ê de zarok ji xwe re gorî. Li ber derê yê qe nebe. Her kesê çar pênc donim e. Erê karê me yî û ew di betili tê ji xwe rûdinê û gava çî dibe ji xwe dikevin nav ew rê bi Xwedê. Pir baş nav nav xêr? Navê min Beko ye. Belê. Û ji Erban im. Ji Erban e. Erban te got bi se tiştek hat bîra min ya wek bava heye Emînê Erbanî ye. Emînê Erbanî. Ji vî gundî bû? Erê wele li vî gundî bû ama wê çaxê dêmek. Ê daweta stran digot. Erê erê. Dema kê pir meşhûr bû navdar bû ya salê notî wan. Erê werê bû. Wê çaxê em zaro bû bîra me zêde nayê wan jî bar kiribû li qezê ka bêlkunir. Tê tê. Nav û dengî hebkî hebû salê notî di pirayê Emîne Erban Erbanî jî digotin. Strana digo Erban gundê min e gundê. Gundê Erban gundê min û cihê war û bav û kalê min û ew. Ew wî ve ya. Ew wî wî gotî wî gotî. Ew min ew ya tê bîra me strana ku. Erê xwedê wî gotî. Ê belê em ê niha xatirê xwe ji te bixwazin. Em dê mala we ava bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê. Ser çavara yê bimîn di xweşiyê de û ser çavara te sağ ol. Belê temaşevanê me yên ja Heciyê berê xwe ta bêriyê de pez didot me pê röportaj kiribû lê tişkî balkêş me dî. Xiyar bûye em nema kar herê zinga. Erê. Îca em ji xwe wan got em xwe rêxa çêra ka xwe em ji xwe disirî. Belê ev tişt nemayê berê pir bû. Erê erê erê. Lê kêm bûne êdî. Mestekê mestekê berê yî ha. Welle mestekê berê yî. Navê çi ye a tarê? Erê tarik tarka tarka rêxê a çêleka tarik tarik tarka rêxê. Veya ji bo çi ye? Ji bo şewatê ye. Ji bo şewatê ye bavê te nûrê pê nanê xwe rakê. Erê. Welle Mismala min kes nabit mismala min çê nake. Çawa bikim mismala te hecî? Evra evra bêhla tix tix tix. Welle hecî ez heq nahatim de. Belê. Welle min nedîtine heta niha. Navê te nûrê ya bo te nûr te nûr. Ana me kar herê zinga em çiro bike. Belê. Na ma ji ewil tê em vî karî dikin. Erê wa te wa te dewûsan îca tê çawa bikê? He ka wer hecî wer. Erê erê. Werê. Ha belê. Heya wê ez bibim wê biqelibînim. Belê. Ha baş e. Ew qulmika ew qulmika. Ne werê? Welle. Baş e. Wa te komek çêkirî babo serê heta serê. Ne werê? Belê. Ê baş e hecî em dihên qewet bişterê. Ma Xwedê li dê û bavê te be. Ê tu ji bizin derket û ca tu vî karî dikir. Piştî vî karî tê çi karî bikir? Piştî vî karî tê çi? Zarokê min çûne xiyara ey ji wan çêreka man doz wan qatiq dişîne, penêr dişîne, mêz dişîne. Ya dibêjim germ e. Ez dibêjim germ e. Tu ji wir derket tu hat vî karî. Hebkî bîna xwe bi di malê vekeve. Min çika xwe wer dikim. Min heyata xwe wer dikim. Ê de baş e hecî. Xwedê alîkariyê te be. Rehma Xwedê li bavê we be û xiraba axêrê be. Qewet be. Bera zarokê xwe be erê. Keko merheba. Merheba ser çava birayê delal. Çawayê tu baş e? Gelek sipas tu çawayê dirhetî? Bela sax be. Em zêde dû dirêj nakin em hal wextê te wekî di napirsin. Tamam. Te bê çima bêj? Çima? Ha hawirê. Me bîst ku dengê te xweş e. Erê. Em ê rast rast em ê strankê ji te bigirin. Tamam, Ya jî ser çava. kilamekê. Te kîjanê stran kîja kilamê tu bi dilê xwe ye. Tamam. Dibe? Dibe. Em ê nav vî bexçî ji bo me û ji bo temaşevanê me û ka kerem ke em dû dirêj nakin. Yanî ez vê stranê diyarî gelê Kurd hemiya dikim. Belê. Ez bawer im ê gelekî pê kêfxweş bibe. Belê. Û silav û rêj we hemiya re. Belê. Û de mala xayna jê varîd nayê û caxkîro dilê min divê Hesên Begê û caxkîr balo te çawa birê xwe kuştî xayinê Hela tanîn merga Xelîl Begê Xelîl Begê dike qîza û jê bisîni ketî zorê Hela tu wê çaxê bala xwe bidê Şemdîn Begê siwar bû li hespê xwe berda çet û maqûtê Xwedê pênc xulama dikujî dedikev dewsê Hela şad û şûdê Şemdîn heni cota cota zilama tev dida vê erdê Şemdîn Begê vegeriyayî malê tu serê derziyê dî. Ser canê Şemdîn Begê bê birîntin û xwîn di êşa canê wî didavê. Were way li min ê, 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 li min ê. Were lo Xwedêyo dilê min divê lê qizî qirik barî serî sêvê hela Şemdîn Begê sar bû sar bû li hespê xwe berda çet û maqûtê Xwedê da xulama dikujî 15 dikev zewsê hela şad û şûdê Şemdîn heni cota cota xulama tev dida vê erdê Şemdîn Begê vegeriyay malê dibê zê nema zanim çi bidim cewaba pîra dê. We bapîra de sûka biroyî nikar bê te kevirê ketî serê çol û çiya nûçê Derê sidê dar û te divê te menale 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 Hela Şemdîno menale keko menale qanûna şevê reşî dirêj e Wezê ra bi xwe Şemdînê birare bikim yastiq û doşek û balîf û bergare wî. Gelek spas. Wey saet xweş be û rastî jî dengê te pir xweş bû ya. Ew gewrî qirka te heye ya. Yanî şibiya hebkî hêla Serhedê ew qirka te gewriya te ha. Hêla Serhedê hebkî wa qirka wan ew ke. Me navê te nepirsî ya. Navê min Zafer e. Zafer em divên mala te ava em spas dikin. Ser navê xwe û ser navê temeşevanê me gişa Te me kêfxweş kir, te me neşkenan. Ji xwe razî be. Baş e em me stran ji te girt îja em ê rabin herin. Ser çavan hatine rewa Hûn jî karê we hene ne were? Belê rast em jî dişixulin. Niha yanî karê me ye û îşê me ye em nav karê xwe de ne. Tu nav kar de. Mesela van divînin malbat giş di vir en dixebitin. Tu van kilama divêjî û kar dike? Emelê me yê malbata me giştik in ê cem me dişixulin. Em giştik kar dibêjin wan pê kêfxweş dikin yanî. Yanî ji te dibêjin mesela xwe te hûn palayê dikin. Divê hala ji me kilamekê bêjî. Carna divê di nav riqotkê em di wan re dibêjin. Pir baş e wela. Gelekî em pê kêfxweş dibin yanî. Belê temaşevanê me hêja em li gundê Erban ê girêdayê Qosera Mêrdînê bûn. Em hatin niha ser kaşê gund heta em karin bêjin wek çiyayê gund. Ji bo çi? Ji bo ku ev dîmena xweş hûn temaşe bikin hûn bibînin. Em piçkî betilîn, em westiyan, germ jî lê ez bawer im niha hûn li wir divînin lê hêjayê. Hêja bû yanî te'ba me em hatin vira. Wek me got em li gundê Erban bûn. Em ê niha bernama xwe biqedînin. Em divên heya bernameyek de bimînin xêr û xweşiyê û xatirê we teva.